Gundê Perexê ew gundê avadan û geştyarî ji ber berdewamiya topbarana Tirkiya gefên çûlkirinê li vê deverê tên kirin. Bûyera vî gundî ya ku deng vedayî li ser astê cîhanê û Iraqê û herêmê ku neh geştyaran canê xwe ji dest da û 26 ên dî birîndar bûn ji egerê bombebarana topxanên Tirkiya. Di nava havîngeha Perexê de tenê dê dîmenên dilêş û paşmayên kuştî û birîndara bînî. Kefiyên porên keç û jinan, yarî û erebanên zaroyan, kursiyên şikestî û ava bêyî melekirin. Wedît ew karesata hate çêkirinê, vêca em xelkê gundê Perexê dayîme divê bin vê bordûmanê ve. Vêca bi Xwedê em neçar în gundê xwe berdîn, heker hû bitê em gundê xwe berdîn û qesta bacê re bikîn û ma ve ye. Leşkerê Tirkî çend şwe dîre baregayê? Xwedê leşkerê Tirkî baregayê leşkerê Tirkî du kîlometraş me dîre dûr me biziviritin, leşkerê Tirkî ye. Belê wekî nuqta Xamtîrê, wekî ya Koxî, wekî ya Kêriya Reş, wekî ya Kêlka Hudîdî, wekî ya Çaçanê, ev e hemî li dûrê me ne. Em êdî newî biçîn ew cinînê xwe ji ber topbarana tirk a. Erê wela hindî topbaranê li dorê gundî kin û li xwe nîva gundî de Xwedê ber xanê min jî dan teşê ber xanê min bî teş birîndar kirin teş kuştin erê wela li binê gundî dan top û hînî hadîse bînin ev cihê geşarî ye geşarî hem birayê me ereb li here bîn top li dera he da êk li vêrê da du sê top li here dan gelek jê kuştin û birîndar kirin mixabinî wellahî heçku ji mala me çûne erê wela. Li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê lijnên dîvçûna bûyerê pêk înane û ew gola top û cihên bûyer bi hûrî pişkinîn bû kirîne û îdara nahya derkarê çaverêyî encamên wan lîjanan e. Em jî nizanîm diristî gehiştine kêrê, çikê lijnê ji me bilindtir hatîne vêrê û eynat birîne û dîv babetî çin û athar tesîr kirîne û ew cihê tiştê pêwîst bîn ew ê ku bi vekonînê kêr bîn li gel xwe birîne kît. Wekî dijî qerar rê hayt her sê lijna bilind e we hatiye vêrê, du sê lijneyê hatîne vêrê her li vî cihî. Hikûmeta herêmê jî hikûmeta hikûmeta Îqlîma Kurdistanê û her wisa hikûmeta Bexda jî ekîd. Em li dawî xala pasewanên sinorî çaverêyî rêdanê bûyn bo gundê Perexê. Me dît hind gundiyan kelûpelên malên xwe vediguhastin bo Zaxo. Me hewl da di gel baxivîn, lê wan hez nedikir li ber kamîrê baxivin. Tenê gotin jiyan li ber dengê topa û gefên rojane yên Tirkî li vî gundî nema. Li havîngeha Perexê tenê şînewarên Burdûmanê mayne di nav avê de û li vî cihî. Geştyar û xelkê deverê ji fênikî û ciwanî û ava tezî ya vê havîngehê bêbehir bûne. Selam Balayî, Dengê Emrîka, gundê Perexê.